Eger hikûmeta niha ya Îranê nikaribe, Îranê dîsa mezin bike, çima divê guhertina rejîmê çênebe. Ev daxuyanî helwesta Donald Trump, Eger Komara Îslamî bi awayekî zelal nîşan dide, û behsa fikra guhertina rejîmê dike. Eger hikûmeta niha, li gorî nikaribe mezinbûna Îranê vegerîne. Wêneya paşîn jî tevlîheviyek jî alên Îsraîl û Komara Îslamî ku ev yek aliyê siyasî û pevçûnê vê daxuyanîyê bêtir tekez dike. Eger Komara Îslamî îsrar bike ku şer berdewam bike. Polîtîkayên Washingtonê de demek nêzik de bi guherîn. I know that politically, the word regime change should not be used, but if the current Iranian regime is unable to restore greatness to Iran, why shouldn't regime change happen there? Miga.